Belê destpêkê de em jî ser navê Wargeha Şehîd Rustem Cûdî şoreşa ku niha li Rojavayê Kurdistanê berxwedaniya gelê ku tê meşandin em ji dil û can sirav dikin û em dibêjin em bi rih û can bi gelê xwe yê Rojavayê Kurdistanê re ye. Wek ku hemû gelê Kurd jî dizane ev pêvajoyeke ku hatiye destpêkirin pêvajoyeke aştî û civaka demokrasiyê ku ji aliyê Rêbertî ve dayî destpêkirin bi rastî mirov dikare bêje demekê xwe yê ku ber bi aştîbûyînê ve dibir. Lê mixabin bi hêzên hegemon, bi hêzên serdest yên ku dixwazin dîsa êrişê gelê Kurd bikin, êrişê destkeftiyên gelê Kurd bikin, li ser Rojavayê Kurdistanê, li ser berhemên ku ev 15 sal in ji aliyê gelê Kurd ve bi şehîdên ku hatine dayîn, berhemên ku li Rojavayê Kurdistanê hatî bidestxistin, keda ku hatiye dayîn dixwastin êrişê li ser vê kedê, li ser vê dîsa bikin. Weke gelê Kurd, weke ciwanên fedayî yên ku bi rihê Rêbertî xwe bi dorpêç kirî û bi rihê felsefeya Rêbertî xwe mezin kirine, dîsa ev êrişên ku hatine kirin mirov dikare bêje heya astekê hatiye astengkirin û niha jî heta vê kêliyê jî berxwedaniya wê tête meşandin. Bi rastî dema ku em temaşeyê di dîrokê de bikin, di hemû pêvajoyên dîrokê de kengê Rêbertî weke mirov bije felsefeya Rêbertî xwestiye ku pêvajoyeke aştiyê, pêvajoyeke mirov bikare bije biratiya gelan, pêvajoyeke ku ev gel bikaribin bi hevdu re di ser bin yek felsefeyê de bikaribin jiyan bikin li ser vê yekê êriş û mirov dikare bije dagirkerî pêk hatiye. Yek ji wan ev demek ku niha qala wê dikine di vê pêvajoyê de ev nêzî meheke li ser qada Rojava li ser qadên rêveberiyên xweser êrişekê bê hovane, bê mirovahî, bê merdane daye pêkanîn. Di vê êrişê de armanca yekemîn ew e ku bi rastî jî bikaribin felsefeya ku rêbertiya ku weke paradîgma nîşan dayî weke ku em bijîn bi hev re jiyan kirin li ser yek xetê Bikaribin hemû gel xwe îfade bikin, hemû ziman, hemû reng, hemû netew bikaribin bi hev re jiyan bikin. Li ser vê yekê taybet êrişên ku çêdibe, çawa ku Rêbertî bi nav dike dibêje komploya weke dişibe komploya 15 Sibatê, mirov dikare bi heman ewê de bîne gel hevdu. Ev jî weke komployekê bi 15 Sibatê, şibandina 15 Sibatê ye. Dixwastina neteperestiyekê di nava gelê Kurd de bidin avakirin. Felsefeya Rêbertî ya ku dibêje Hemû gel bikaribe bi hevdu re jiyan bike, di nava civakek de azad, di nava fikrek azad de bikaribe xwe îfade bike. Li ser vê yekê êrişên ku didin pêkanîn li ser vê esasê pêk têtin. Weke gelê Kurd jî em dizanîn ji ber ku di qewma dîrokê de tu caran gelê Kurd bê gel, bê cîranê xwe, bê derdora xwe jiyan nekiriye. Her tim bi hengiyekê de karine bi hevdu re wisa jiyan bikin. Ev jî mesela çawa ku demên destpêkê de avabûna mirovahiyê ta roja me îro jî gelê Kurd her tim bi derdora xwe re, bi cîranên xwe re, bi gelên qewmên din re bikariye bi şêweyekî bê ku zilmek li gelekî din bike, bê ku neheqiyek li gelekî din bike, kariye bi vê yekê re taybet jiyan bike. Lê ev ne li gorî felsefeya hêzên hegemonê, ne li gorî felsefeya hêzên desthilatdar in. Ji ber vê yekê ew êrişên ku niha tên meşandin li ser vê esasê, li ser vê bingê xwe mezin dikin û pêş dêxin. Lê weke gelê Kurd divê em ferqa di hinek tiştan de bin. Gotinên ku Rêbertî dikin ji me re divê esas be û li ser kîjan bingehê tê gotin divê ku mirov fêm bike, li gorî wê tevger bike. Çawa ku Rêbertî li hemû ewê xwe de Dibêje em ê biratiya gelan pêş bixin, em ê bi hevdure jiyan bikin, em weke gelê Kurd divê netewperestek jî nebîn. Yanî ev girîng e ji bo gelê Kurd. Ji ber vê esasê jî di dîrokê de me çawa qala wê kir, divê di roja me îro de jî gelê Kurd ne bê gelê Ereb dibe, ne jî gelê Kurd bê gelê Tirkiyeyê dibe, ne jî gelê Kurd bê gelên Fars dibe. Ji ber ku em di nava xakekê bi hevdure jiyan dikin û em bêjin Dîrokek taybet yê van gelane yê ku ji kevn de hatine ji ber ku koka vê Rojhilata Navîn mirov dikare bêje ev gel pêkanîne. Çawa ku hemû felsefe û paradîgma Rêbertî de ji xwe re esas yek girtî çi bû? Xwişk û biratiya gelan be, bi hevdire jiyankirina gelan be, her gelekî bikaribe xwe îfade bike û li ser qewmê xwe bikaribe, li ser xaka xwe bikaribe xweser û azad bikaribe jiyan bike. Divê weke gelê Kurd em vê ji xwe re esas bikin, li gorî wê tevger bikin, li gorî wê xebatên xwe yên siyasî, xebatên xwe yên aborî, xebatên xwe yên çandî li gorî vê yekê bidin avakirin. Ji ber ku weke gel têkilhevbûnekê çêbûye. Çawa ku li malekê de. Li kêlek cîranê wê Ereb e, li kêleka wê Kurd e, malên Tirk e, maleke din jê Kurd e. Yanî ev ne bi hemû bi hevdû re bikaribin li ser yek esasê li ser her kesekê bi azad azadane bikaribe jiyana xwe bide afirandin û bikaribe xwe îfade bike, xwe rêve bibe, civaka xwe, nasnameya xwe rêve bibe. Ev girîng e ji bo vê yekê. Li ser vê yekê ewqas şer û pevçûnên ku niha têne meşandin ji bo vê biratiya xwişk û biratiya ku em niha îfade dikin bikaribe xirab bike û neteperestiyeke taybet di nava gelê Kurd de bide avakirin û bi yek zihniyetê gelê Kurd nikaribe bi gelên din re jiyan bike. Ji bo vê yekê niha ewqas êriş û destkeftiyên gelê Kurd têne binpêkirin.